Merhaba hevalno em bi beşa duyemîn a deh pirs û bersivên rêzmana Kurmancî dîsa bihevran e. Hevala em ê divê beşê de jî li ser deh pirs û bersivên rêzmana Kurmancî bisekinin. Em di beşa duyemîn de jî mewsakir em ê divê beşê de jî wisa bikin. Lê divê beşê de hin pirsên cuda hene. Wekî min di vîdyoya din de jî got em ê berfireh li ser bisekinin. Armanca me ew e ku em rêzmana xwe pêş bixin, em zimanê xwe pêş bixin. Hevalno ji kerema xwe hûn jî gava ku vîdyoyê temaşe dikin, tiştê ku temaşekir em bibêjin. Di hesabên xwe yên sosyal medyaya parve bikin. Linka wê kopî bikin û di hesabên xwe yên sosyal medyaya parve bikin ji bo hevalên din jî bibînin. Em zêde dirêj nekin, em dest pê bikin. Pirsa me ya yekemîn. Di Kurdî de çar tîpên dengên hilmî û nehilmî nîşan didin hene. Ç, K, P, T. Di vebjêrkên li jêr de di kêjan vebjêrkê de ev her çar tîp hem hilmî hem nehilmî hatine nivîsîn. Vebjêrka A em bibêjin helesor, reng, deng, model, pir, pûş. Di vê vebjêrkê de ev her çar deng hene Ç, K, P, T tune ne. Hevalno dengên me yên hilmî û nehilmî Ç, K, P, T di dengên ji hev cuda nîşan didin. Hilmî Ç, K, P, T, nehilmî C, K, P, T. Demek ku em dibêjin Ç, K, P, T hilm nîvî dibe. Hûn jî dikarin biceribînin. Em warin ser vebjêrka B'yê. B. Nan, taştê, dew, av, tivir, baran, şil û gir. Divir de Ç, K, P, T hene T heye lê dengên din tune ne. Wê demê vebjêrka me ne ev e jî. C. Em warin ser C'yê. Hesin, zîv, ax, tevşo, al, dûrbîn, zevî û ger. Di vê vebjêrkê de tiştên ku em dixwazin hene Ç, K, P, T na. Di vê vebjêrkê de jî tune ne. Em warin ser vebjêrka D'yê. Tirî, têr, guer, kes, benêr, pincar, cav, çil. Di vê vebjêrkê de Ç, K, P, T hene binêrin. Erê hene. Binêrin hevalin. Tirî, te nehilmî, têr, te hilmî ye. Guer, ge nehilmî ye. Kes, ke hilmî ye. Benêr, be nehilmî ye. Pincar, p hilmî ye. Cav, c nehilmî ye. Çil, ç hilmî ye. Nexwe vebjêrka me rast ev e. Em li vebjêrka Ê jî binêrin ji ber ku em bibêjin ez bersiva ez her tim li cem wenîne me hevalno. Hûn ê xwe bi xwe bersiva pirsên xwe bidin. Demek ku azmûna we çêbe divê hûn hemû vebjêrkan bixwînin. Li vê derê vebjêrka Ê jî heye ji ber vê em vê jî bixwînin. Pezkovî, Bostan, Nûjen, Hingeha Kurdî, Pireya, Malabadê. Me got bersiva me ya rast D. Em warin ser pirsa duyemîn. Pênc heb dengderên dirêj ên Kurdî hene. Di kêjan vebjêrkê de ev dengder rast hatine nivîsîn. Hevalno di Kurdî de me got heşt heb dengdêr hene. Ji wan pênc heb dengderên dirêj in, sê heb jî dengderên Kurd in. Tiştê ku divê pirsê de ji me tê xwestin çi ye? Em pênc heb dengderên dirêj di kêjan vebjêrkê de rast hatine dayîn, em ê wan peyda bikin. A. Vebjêrka A. A, E, Ê, I, I. Divir de binêrin hevalno li vê derê E dengdêra Kurd e. A dengdêra dirêj e. Ê dîsa dengdêra dirêj e. I dengdêra Kurd e. I dengdêra dirêj e. Ev vebjêrk ne rast e. Wê demê em warin ser B'yê. B. A, O, I, U, I. Di vê vebjêrkê de rast hatiye dayîn na. Çima binêrin li vê derê em li dawiyê binêrin em ê fêm bikin. Dengê tîpa I ev dengdêra Kurd e. Ji xwe plana me xira dike. Em warin ser C'yê. A
ê û î e divê vebjêrgê de deng rast hatine rêzkirin 5 dengderên dirêj na em ji ku fehm dikin ji xwe di dawiyê de binêrin di dawiyê de dengdêra e heye dengdêra e jî dengdêra kurt e wê demê em vê jî bersiva rast ne ev e em warin ser deyê a ê î o û em ji vê re dikarin bibêjin bersiva rast ev vebjêrke lê em eyê ji bo xwe pişt em bibêjin e a û ê e ı Evan bersiva rast d ye me got 5 hevdengdêrên dirêj hene ew jî divê vebjêrkê de vebjêrka dê de hatiye nivîsîn em vê vebjêrkê ji bîr nekin a ê î o û em warin ser pirsa sêyemîn kertefa neyînî ya ku dema niha neyînî dike naye lê dilêker hene ku li dervê vê qaydeyê ne ew jî nedigirin di kîjan vebjêrkê de ev her du lêker hatine nivîsîn heke hûn çûbûn kursa zimanê kurdî mamosteyê we teqez ji we re gotiye bersiva vê pirsê ji we re gotiye evan ez vê ji we re bibêjim lê heke ji bîra we çûbe ez wê nizanim lê bi piranî di kursan de mamoste bersiva vê pirsê dide ji ber ku ev rewşeke awarte ye mamoste her tim rewşên awarte dibêjin îjar hin xwendekar hene li cem xwe not digirin ji bo xwe girîng dibîne hin kes hene nagirin ew li ser xwesteka wan dimîne em li vebjêrkên xwe binêrin a bezîn hatin b zanîn karîn c xwestin avêtin d cûtin anîn e berketin hildan em bibêjin pirseke wa derketî hem berî we hûnê kîjan vebjêrkê hilbijêrin bibijêrin Evan bersiva rast zanîn û karîn e lêkerên zanîn û karînê di dema niha de geva ku em neyînî dikin em bi qertefa niyê em neyînî dikin em qertefa niyê bikartînin lê hemû lêkerên din em bi nayê bo nimûne em bibêjin lêkera xwarin xwendin em bibêjin xwestin ez dixwînim erinî ez naxwînim neyînî ne ez dixwazim erinî ez naxwazim neyînî lê lêkera zanînê em dibêjin ez dizanim erinî ez nizanim neyînî geva ku em neyînî dikin qertefa nî digire karîn jî wisa ye ez dikarim ez nikarim dema niha bersiva rast nexwe b ye zanîn û karîn em warin ser pirsa çaran yan jî çaremîn ya yekemîn ez ê biçim dibistana kurdî ya duyemîn ez dê biçim dibistana kurdî evan geva ku em pirsan dixwînin divê em baş bala xwe bidinê bila hemû konsantrasyona me li ser pirsê be ji ber ku hemû xalên girîng di pirsê de veşartîne heke em pirsê baş bixwînin fêm bikin em ê ji ber xwe em ê bersiva rast peyda bikin binêrin ev her du hevok li gorî dema bê ava bûne tamam ti pirsgirêk tune ez ê biçim dibistana kurdî ez dê biçim dibistana kurdî ev her du hevok li gorî dema niha ava bûne di kêjan vebjêrkê de derbarê van her du hevokan da ravekirineke rast hatiye kirin binêrin ravekirineke rast hatiye kirin em lê binêrin a di hevoka yekemîn de daçeka dema bê rast hatiye bikaranîn lê di hevoka duyemîn de çewt hatiye bikaranîn li gorî we ev vebjêrk rast e hûn dilê xwe de bersivê bidin lê ez niha nabêjim em dewam dikin her du hevok jî rastin lê di hevoka duyemîn de daçeka dema bê d hatiye bikaranîn gelo ev bersiv jî rast e em hatin ser vebjêrka ceyê hevoka yekemîn a dema bê ye hevoka duyemîn çewt hatiye nivîsîn vebjêrka d
her du hevok rast hatine nivîsin lê divê daçeka dema B êdê bi cînavkan ve bên nivîsîn. Em di vir de dest pê bikin. Ev vebijêrek ji xwe ji binî ve çewt e. Yani tiştekî wa tune ye. Kê ji were got ji wan ji bawer nekin. Her du hevok rast hatine nivîsin lê divê daçeka dema B êdê bi cînavkan ve bên nivîsîn. Eval hin kes hene wisa ji dinivîsin biborin em wisa zêde tu jî nebin hin kes hene ji berê de wisa hînbûne daçeka dema B bi cînavkan ve dinivîsin. Lê rêjeya wan pir hindik e. Dema ku we dît jî em nikarin bibêjin çewt e, şaş e lê bi piranî em daçeka dema B ji cînavkan vedqetînin, cuda dinivîsin. Em dikarin wisa bibêjin. Vebijêreka C hevoka yekemîn a dema B'ye hevoka duyemîn çewt hatiye nivîsîn. Na, ev vebijêrek jî nîne ji ber ku her du hevok jî rastin. Vebijêreka B her du hevok jî rastin lê di hevoka duyemîn de daçeka dema B D hatiye bikaranîn. Em li vebijêreka A jî binêrin di hevoka yekemîn de daçeka dema B rast hatiye bikarin lê di hevoka duyemîn de çewt hatiye bikaranîn. Na, evan daçek di heb daçekên dema B hene. Yek E yek jî D ye. Em kîjanê bixwazin em dikarin bikarbînin. Wê demê em dikarin bibêjin ku bersiva rast bersiva B ye. Her du hevok jî rastin lê di hevoka duyemîn de daçeka dema B D hatiye bikaranîn. Ew qas. Em hatin ser pirsa pêncemîn. Xwişka nevînê zanîngeh qedandiye. Divê hevokê de kîjan peyv ravekere? Hevalna. A. Nevîn B. Zanîngeh C. Xwişk D. Çûn E. Qedandin. Li gorî we hûn bibêjin. Berî ku ez bibêjim. Binêrin xwişka nevînê zanîngeh qedandiye. Divê hevokê de kîjan peyv ravekere? Em vê bibêjin, ez bibêjim xwişka nevînê gava ku em dibêjin xwişka nevînê nevîn ravekere, xwişk ravebere. Hevalna ez vê xala girîng ji we re bibêjim ji bîr nekin. Her tim peyva yekemîn ravebere, peyva duyemîn ravekere. Yan jî peyva duyemîn ravekere, peyva yekemîn ravebere. Em vê ji bîr nekin karê me dê gelekî hêsan bibe. Wê demê bersiva me çi ye? Em ê bibêjin nevîn. Yani vebijêreka rast A ye. Di raderên lêkerên Kurdî hene. Ne û in. Heke em van ji lêkerin biavêjin. Em kîjan demê bi dest dixin? Hevalna hinekî bifikirin. A. Dema niha. B. Dema boriya têdayî. C. Dema B. D. Dema boriya berdest. E. Hemû demên borî. Li gorî we kîjan rast e? Hevalna gava ku em qertafên raderê ji lêkerin davêjin otomat yan jî em bibêjin otomatîk ji ber xwe dema boriya berdest em bi dest dixin. Dema boriya berdest. Wê demê bersiva rast B ye. Em hatin ser pirsa heftemîn, pirsa heftan. Di kîjan vebijêrkê de awayê pêkhatina dema niha rast hatiye nivîsîn. Em li vebijêrkên xwe binêrin. A. Cînavkên kesandinê rayeka dema niha ya lêkerê, qertefa dema niha. B. Rayeka dema niha ya lêkerê, cînavkên kesandinê, qertefa dema niha. C. Qertefa dema niha, cînavkên kesandinê, rayeka dema niha ya lêkerê. D. Qertefa dema niha, rayeka dema niha ya lêkerê, pişa jî cînavkên kesandinê. Hevalna hekem bixwazin dema niha çatê saz kirin, çatê ava kirin. Em hîn bibin, divê em vê bibêjin. Pêşiya pêşîn qertefa dema niha tê. Helbet pêşî kirde tê. Yani kirde tê. Pişta em awayê pêkhatina demê dibêjin. Kirde nebe jî dem dikare pêk were. Bi saya cînavkên kesandinê. Pêşiya pêşîn hevalna binêrin. Vebijêrka rast D ye, lê em vê bibêjin. Qertefa dema niha di tê. Tamam.
اما بجن لیکر اما بلا چون به مد آنی پیشی پشا رای کدام آنها یا لیکری رای کدام آنها یا لیکری یا چونه چیه چه چه پشا جی جناب کن کساندنه ام که جانب بخوازن دینن داویه وی آوای با نمونه از دچم دچی ای او دچه ام دچن هون دچن او دچن وی آوای ام دکارم ببیجن و بجر کراست دیه پرسا هشتمین گیهانه که جبر کو دکی جان و بجر کرا چو تاتیه بکار آنین ام لی بنهرن او بمارا بی جبر کو از بیم جبر کو او جیوینه دی اوان همان کنجان روان دکه و بجر که جه او دارستان ما دشویتینن جبر کو او دجمناتیه ما دکن سردم سبه نای دبستانه جبر کو اوی بباوی خورا بچه نخوش خانه دوام و بجرکان دا کجان راسته ببورین کجان چوته جمعه و بجرکا چوت ام دخوازن یا راست نام دنا وان چار و بجرکان دا دوی و بجرکک چوت به جبر کو پرسامه وسا جمعه دخوازه اوانو و بجرکا چوت آیه جبر کو هفوکه که وها تنه yani ve bjerka a او bimara b jber ku ez bim hevo ke hatne jber ve ev çewte ama ser persa nehemin dikejan ve bjerke da kartafa tevangi heye kartafa tevangi heye ama gava kam dibijin kartafa tevangi heye dibirda dibeku nerbe dibeku mebe jber ve dve em ve bjerke xo baş bixunin مروفکتی یک دچه زاروکا دلال دچه دکی نویه روکنی چویه قامشلویه میها بلک گوه خود خورینه روش شو آوا هونه کجن و بجه که هل بجیرن یعنی جی ببجیرن اوانو برسه و راست نویه روکنه چویه قامشلویه دور دا دهب کرتافین دوانگی هنه ببرن دور دا دو پیوان کرتاف دوانگی گرتیه یک بنرن گوه که هم دو بجن نویه روکنه ای اف روکنه ای ای اف دوانگی کرتاف دوانگی جبو نافدرین میه چویه قامشلویه و داره دیسا دوانگ درکتیه هولی ای قامشلو هون زانن باجارکی کردن روژاوا و دمه هونه ببشن اویه اوه داره چیه او جی تیپا پفگریدانه تیپا پفگریدانه برسوا میا راست جه ام هاتن سر پرسا دهمین او یا داوی هوالنو دکیجان و بجرکی دا دهوکا دویمین دا لیکره که گرگوهز هاتیه بکار آنیم لیکره که گرگوهز دور دا خالا گرینگ اوه که دوی ام جپرسه فهم کن نرن دکیجان و بجرکی دا دهوکا دویمین دا خالا گرینگ اوه دهوکا دویمین دا لیکره که گرگوهز هاتیه بکار آنیم دهوکا یکمین دا نه بنرن دیاره که دوان و بجرکن لجیر دا ده به هوکن به اوه گریدای هنه بس هوکا دویمین دکه املی بنرن زاروک بری کو بچن دبستانه دستن خو دشون ب او هف دبینن لی به هفرا ناخلن ج کلادوش خارنکه کردانه سوشی خارنکه ژاپونانه د ساعت چهارم دا خاماده بکه او بچه دبستانه امی چویکان هم کرمکن هم جی گنم و جهن ام دوی پرسیده دست بکن ایدا او هبوکه که چاوه امی چویکان هم کرمکن او هبوکه که نافدریه هم جی گنم و جهن دوی هبوکه دا ده هبوک هاتنه بکار آنیم دوی هبوکه دا وان هر دو هبوکان دا لیکن کشانه نه هاتنه بکار آنیم جبر ویه که ام نکارن دوی هبوکه دا
li lêkerên gerguhêz yan jî negerguhêz bigerin. Di vir de tune. Em warin ser dê di saet 4 de xwe amade bike û biçe dibistanê. Di vir de jî hevokek tenê hatiye bikare anîn û li vê derê bûye gîhanek em dikarin û yê rakin bêhnokekî ji dayînin bikin di hevokan lê hewce nake bi vî awayê hatiye bikaranîn. Ji xwe hevana binêrin amadekirin rast e xwe amade bike lêkerekî gerguhêz e lê di vir de di hevok nehatine bikaranîn. Em bibêjin me bêhnok daneniye. Hevoka duyemîn biçe dibistanê lêkera çûn lêkereke negerguhêz e. Nexe bersiv neve jî C. Keledoş xwarineke Kurdan e Sûşî xwarineke Japonan e. Ev jî hevokeke navdêrî ye. B. Ew hev dibînin lê bi hev re neaxivin. Li vê derê axaftin lêkereke negerguhêz e. Nexe bersiv neve jî. Em werin ser vebjêrka Ayê ji xwe ev di destê me de ma ya dawî ye. Nexe bersiva rast ev e. Zarok berê ku biçin dibistanê destên xwe dişon. Lêkera şuştinê lêkereke gerguhêz e hevalna em vê bibêjin. Me got lêkera çûnê jî lêkereke negerguhêz e.